Wek ku tu çawa bi Încîl û Tewrat û Zebûrê û Quranê û pirtûkên din mijûl e, wisa bi hizrê xwe yî taybet û bi miletê xwe mijûl bibe. Ji ber ku dawiyê xwendinê vê pirtûknan wê te bigihîşê ciyekî ku tu ji Xwedê û ji xwe û ji ê derdorê xwe hez bike û dawiyê xwendinê vê pirtûkna ku wê bihêlbe ku tu di nav pakbînê de be, di nav pêrozahiyê de be û dawiyê xwendinê vê pirtûknan wê ji te re bêje ku tu dadperwerî, dadmendî ji miletî xwe re çêbike. Yanê tu edil ji miletî xwe re çêbike, kesnê ku zordariyê dibîne, miletî te zordariyê dibîne ku tu dawiyê rabe wan ji bin wê zordariyê derxîne. Erê. Îcar dawiyê xwendinê vê pirtûknan vê çend gotinan e ku tu ji Xwedê hez bike, ji xwe hez bike, ji ê derdorê xwe hez bike û tu di nav pakbînê de bimîne û tu zordariyê li ser miletî xwe rabike. Îcar ji nav şîn de te zanî îcar rabe têkev nav civakê seke miletî te bi hewcedariyê çi ye bi miletî xwe mijûl bibe. Ji ber ku miletî te zordarî pir li ser heye.